Di mijareke din de nexweşxaneya taybet ya zayîna zarokan ku ji aliyê Desteya Tenduristî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ve li kantona Tebqayê hatiye avakirin di dabînkirina pêdiviyên tenduristî yên xelkê de berdewam e. Nexweşxaneya taybet bi zayîna zarokan ya li Tebqayê bi armanca kêmkirina zexta li ser nexweşxaneya wetenî hat vekirin. Nexweşxane bê pere hemû alîkariyên tenduristî pêşkêşî xelkên kantonê û gundewarên wê dike. Li gorî rêveberiya nexweşxaneyê armanca wan a sereke pêşxistina asta lênerîna tenduristiyê ya ji bo jinên ducanî û zarokên nûbûyî ye. Her wiha kêmkirina buhayên nexweşxaneyan û çûn û hatina ji derveyî an ji deverên dûr e. من الأعمال الإنشائية لهيئة الصحة في مقاطعة طبقة هو بناء مشفى التوليد. Yek ji projeyên avakirinê ên Desteya Tenduristiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê avakirina nexweşxaneyeke taybet ji bo jinên ducanî û zarokên nûbûyî. Ev proje di sala 2022 yan de hatiye erêkirin û li ser du qonaxan hate avakirin. Qonaxa yekemîn avakirina avahiya nexweşxaneyê bû û qonaxa duyemîn peydakirina alavên pêwîst ji bo nexweşxaneyê. Teklîfa hazirkirina nexweşxaneyê 675 hezar dolar bû. Ev nexweşxane hemû pêwîstî û pêdiviyên xelkên Tebqayê û gundewarê wê peyda dike. Di nexweşxaneyê de du tabiq hene û gelek beşên wê mîna odeyên taybet bi zarokên nûbûyî, odeyên anîna zarokan, dermanxane û her wekî din heye. Nexweşxane heta 40 textan tehmûl dike. Armanca me ya sereke ji avakirina vê nexweşxaneyê kêmkirina zextê li ser nexweşxaneya netewî ye. Her wiha ji bo pêşkêşkirina alîkariyan ji xelkên kantonê re û bi taybet ji jinan re. ولخدمة الأهالي بشكل عام.